Konferansa ziman eve du roja li Amedê dest pê kirî, îro jî roja dawiyê ye. Hem konferansê de hatin pirsgirêk anin niqaşkirin ji bona hem vê demê hem ji bona dema dê rojên pêşiya me ji bona zimanê Kurdî hem aliyê siyasetê de hem zimanzan gelek aliyê pratîkê de ji ye pê ve çi bikin? Belê. Yanî li konferansê de ji gelek awayî, ji gelek hêlan ziman hate nîqaşkirin. Bi rastî ji bona zimanê kurdî ber bi zimanê ku pir nayê axaftin ve diçe. Êdî zarok, ciwan nav xwe de zimanê kurdî kêm diaxivin û xetereyeke ev ji bona zimanê kurdî. Ev konferans bi avabûna xwe ji bona vî tiştî hêviyeke dide. Ez bawer dikim ji bona parastina zimanê kurdî û her wiha veguhestina zimanê kurdî û jiyankirina zimanê kurdî bi gelek awayîn werin pîlankirin, were sazkirin. Ev konferans jî ji bona wê hat kirin. Hem ji kar û xebatên şaredariyê, hem ji kar û xebatên siyasî û ya parlamentoyê, hem ji kar û xebatên civakî yanî avakirina civaka demokratîk ji bo ku xelasiya zimanekê Ne bi awayekê yek aliyek derbas be, ji malbatê bigirin heta kolanê, ji kolanê heta siyasetê, şaredariyê, civakê hemû beş dive tevlî parastina û jiyankirinê zimanê bidin. Ev jî hinekî din ji bona vê armancê konferans hatiye sazkirin. Ew ê biryar werin stendin di encamnameyê de jî em ê kar û xebatên ku ji bona zimanê kurdî were kirin em ê li wir de jî bibînin. Weke din pêvajoyek aştiyê jî dest pê kiriye. Alî qada ziman jî gelê Kurd jî ji bona zimanê Kurdî gav bête avêtin. Gelo kîjan gav bête avêtin ji bona zimanê Kurdî ya girîngî ji hem pêvajoya aştiyê de? Belê. Bi rastî xwedîderketin û parastina statuya zimanê Kurdî Divê êdî pêşiya dewletê jî be, divê êdî pêşiya civaka Kurd jî bi daxwazên xwe vîne bîne ziman. Statuya zimanê Kurdî nebe li gelek awayî de parastin û jiyankirina ziman jî namîne. Bi vê pêvajoyê hevbeş em dikarin daxwaza statuya zimanê Kurdî bikin dubare.